Sonya ew zaroya Êzdî ye, xelka Şengalê ye. Di demê karesata Şengalê de çi fam ji dinyayê nedikir û demê malbata wê ketîne destên çekdarên DAIŞ de ew jî li malekê dihate bixwedankirin û heta beriya salekê li kempa Hol vedigerîne mala Bêsemyanan li Mosilê. Heta noke babê evê keçê û birayên wê bêserûşîn in û bi tenê dayika wê niha li welatê Keneda dijît. Bi rêka peyçê mala Bêsemyanan li Mosilê dayika Sonyayê wênê wê dibînîtin û êkser dizanîtin ev e keça wê ye. Her çende Sonya mezin bûye û çendîn sal e li ber çavên dayika xwe nebûye. Dayika kiçikê beriya du mehan hat, em bi hev re çûyne Bexda û pişkinînên DNA me bo kirin. Û her tiştekê pêdivî me encam da, belê wek hûn dizanin encam 40 heta 50 roja gîro dibin. Ev ca ew vegeriya Keneda ji ber ku bi tenê bû du mehan hat bo Iraqê. Nûke kurê mamê wê hatiye kiçikê werbigirît. Û sipas bo Xwedê dihî me dadwer jî agehdar kir ku encamên pişkinîna DNA wek hev derçûye û ev e kiça wê ye. Ez gelek ya biçîk bûm, min nedizanî ewan ez ji dey babê min dûr xistîme yan ne. Belê piştî ez mezin bûyîm min zanî ewan ez ji malbata min dûr xistîme û nûke ez rengê ser û çavên malbata xwe nizanim. Ez nûke gelek ya keyfxweş im ku dê vegerime ve malbata xwe. Keyfeka mezin bo min dirûst bûye. Ez bawer nakim dê vegerime ve nav kes û karên xwe. Ev keçe xatira xwe ji hevalên xwe dixwazîtin ewên li mala Bêsemyanan. Her wesa kes û karên Sonyayê dilxweş in bi dîtina keça xwe, hîvîxwazin dîvçûnek ji bo ewan kesên dî jî bihête kirin ewên heta noke di bêserûşîn. Êdî Xwedê telebata me ji hikûmetê hemû kê haya yanî misada ve nêxsîra bikin. Tiştekî jê re bikin. Hemû di halên nefsî yayna. Hema niha ev hat hê xwişk û birayê wê di mezin mayne li destê DAIŞ de babê wê maya. Heta dinyayê babê wê neyê xwişk û birayê wê neyên her halê nefsî ya li bal haya. Bi tenê li mala Bêsemyanan li Mosilê li dawiya sala 2017 de û heta noke 102 zarokên Êzdî bi baweşa kes û karên wan dilxweş kirîne û her wesa 20 zaroyên Tirkuman û du zaroyên Mesîhî û du zaroyên Şebek. Belê sererayî vê çendê bi sedan zaroyên diyên Êzdî heta noke di bêserûşîn in. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.